دنباش گهدارین دلال ورا پرخودرس پودکسته. از عمر فاروق بران جوی پودکسته مکتوبکا گهدار او رادگینم. و ساعتی و دقیقه هندکوبن به مکتوبه بورامه. او چاق جارا اول بکو من تبچاوی سریان دیت. به بجنو بالاتیا نازک و نازنین به دلالیاته. زف دلال. پشتی چند خوش خبرین لسر پیان مبری خدا پارکا احمد خانی کو امیل لور رونشتانه. ام چون پارکه مچاوین خا لجیه کی باش و والا گراند و ام رونشتن. جه چاوین سریان جه گوته گوتان دور. مدو حب چایان خواست بریا صحبتی من گلسورک داته. من جدکانا شیخ موسی گلفروش ستانده بو. به دیتنا گلیرا تو گلک کیف خوش بوی. کنک شرموک و خاشک لسر روی تکت. تجی جمن را پرتوکک آنی بو. فقط müzeyen bu derin bir tutkuya ilhami al gör bu pırtuk. Ez beve diyariyate gelek kef haşbum. Çay hatın u emketin naf sohbeteke kur. Meje edebiyate despekir, jijiyane, jimrovan, je aşk u evine devam kir. Sohbeteke kur, duru dreş, tera dileme. Tu xanimeka zana bûyî, gotinên gelek xweş ji devê te derdiketin. Her gotinên ku ji devê te derdiketin, wekî niqotekê avê diket nav dilê min û min di wî dilî da digot çi xanimeke xweş kelam e. Dura gotin hat ser muzîkê. Min got ez gelek ji muzîkê hez dikim û min ji te pirsî tu jî ji muzîkê hez dikî? Te got belê helbet. Ez jî ji muzîka arabesk û ji muzîka Kurdî hez dikim. Bi gotina muzîka Kurdî gelek kêfxweş bûm. Te wî kêfxweşiya min ferq kir û got ma tu ji muzîka Kurdî zef hez dikî? Min jî got belê zef hez dikim. Dura te got ji xwe biaxaftina te bi gotinên te xuyaye ku tu Kurdekî xasî. Kurdekî xas. Bi gotina te Kurdekî xas. Ez bêtir kêfxweş bûm. Min spasiya te kir û pirsî ji te. Tu ji kîjan hunermendan hez dikî? Te jî got ez ji xecê hez dikim. Piştî çend gotinên ser muzîkê te ji min ra got tu dikarî straneka xecê vekî ji me ra? Min jî got elbet serçavan. Min telefona xwe hilda û ji te ra strana nizanim vekir. Strana ku digot çawa bêjim nizanim hez dikim ji te çîçeka çolê. Em rabûn meşiyan, em rabûn ketin ser rêyekê. Em hinek çûn û rastî dawetekî hatin. Ji dawetê dengek dihat. Dengê xecê bû lê me got heyran ma ka çî şê xecê li vir li vê dawetê heye. Em bi meraqekî rabûn çûn nav dawetê. Me dît wa xecê li ser sehnê stranên xwe dibêje. Me li çavên hev nihêrî û em gelek şaşman. Ev ji me ra bû sürprîzek mezin. Min ji te re got ka em jî nekevin govendê gelo. Te got nabe. Lê min israr kir hinek. Ji xa dilê te jî hebû û dawî te qebûl kir. Em rabûn çûn ketin govendê. Em ketin destê hev û me turek govend gerand. Dura em derketin ji govenda xweş. Te got em herin êdî dereng e. Hê gotina te xilas nebûbû xecê dest bi straneka din kir. Nizanim digot xecê. Te li min nihêrî. Kenekê şêrîn daket ser rûyê te. Dura te got em hinek bisekinin. Bila stran xilas bibe em paşê herin. Min destê xwe da destê te, te jî destê min girt. Em sekinin heya ew stran xilas bû. Ew roj bû ku me hevdû dît. Ew roj bû ku me destê hevdû girt. Ew roj bû ku me ji hevdû hez kir. Wekî xecê jî dibêje, çawa bêjim nizanim hez dikim ji te çîçeka çolê. Çawa bêjim nizanim hez dikim ji te çîçeka çolê. Çawa bêjim nizanim hez kirina muzîne. Çawa bêjim nizanim